Û bi taybetî li gundê Xê an jî li herêma ku jê re dibêjin Qişix. Ev bajar an jî ev toneleke ji tonelên ku rêxistina Hesedê di vê derê de ava kirî niha em li nava salonekê de ne ku ew jî salonek ji salonên civînên taybet yê rêxistina Hesedê bûn. Weke ku diyar e li wêneyên li ser diwaran hemû wêneyên endamên rêxistina terorî yê pkk ye. Ev weke diyar e li ser diwaran tiştekî Bi rastî nayê bawerkirin. Ez ê bi kameramanê xwe ve li hundirê vê tonelê an jî li hundirê vî bajarî em dikarin bêjin û nîşanî we bidin ka tiştê ku di vir de hatiye avakirin. Ev tonel ji sê qatan pêk tê û sê qat li ser hev hatine avakirin û gelek derî yê ketin û derketina tonelê hene. Li vê derê weke ku diyar e ev jî wêneyên rêveberê an jî serokê rêxistina terorî yê PKK'ê Abdallah Ocalan bi rastî li ser her diwarekî wêneyekî Serokê rêxistina pkk li vê derê ye. Niha ez ê bi kameramanê xwe re derbasî navenda vê tonelê bibim. Em ê ji we re nîşan bidin ka kiqasî li vê derê xebat û kar û mesref li vê derê hatiye kirin ji hêla rêxistina Hesedê ve. Bi rastî weke hûn dibînin ev jî navenda pirtûkan e an jî pirtûkxaneyek e ku di nava vê tonelê de hatiye avakirin. Ji xêrî pirtûkxaneya li vê derê markêt û dikan jî hatine kêkirin. Yanî em dikarin bêjin bajarek bi temamî di vê derê di binî erdê de û di kinyayekî de hatiye kêkirin. Em niha ji we re nîşan didin hundirê tonelê de elektrîk û îşiq û her wiha hemû tiştên ku tê bala mirov û însan dema ku dikeve bajarekî li vê derê Diyar e weke hûn dibînin bi rastî hemû pirtûkên ku li vê derê jî bi nivîsên tirkî ne, pirtûkên em dikarin bêjin bi zimanê tirkî ne. Diyar e ku kesên biyanî jî di vir de dijîn û li vê derê bûn. Ez ê niha li vê derê milê kepê kameramanê min Muhemedê ji we re nîşan bide. Ez bawer im ev jî mutfaxek e li vê derê li navenda tunelê. Ev mutfaxeke taybet e weke wedî hatiye avakirin. Li vê derê jiyê rûniştinê jî weke parka hatiye kêkirin. Em ê berdewam bikin bi kameramanê xwe Muhemed re li vê derê. Gelek nivîs û gelek wêneyên endamên pkk heye. Binêrin li vê derê li ser diwar bi tirkî hem wêneyê serokê rêxistina pkk yê terorî li vê derê li ser diwêr û bi nivîsê tirkî hatiye nivîsandin weke ku kameramanê min ji we re nîşan dide. Li vê derê li hêla li mila min a çepê jî dîsa weke hûn dibînin ev bi tirkî hatiye nivîsandin û ez bawer im endamek ji endamê pkk ye. Li vê derê gelek derî Yê derketin û ketinê hene, li vê derê binê deriyekî dî heye. Ev deriyeke ji deriyê ku hatî kêkirin e. Binêrin ev jî jiyekî dîn e ku tê re derbasî tunelê dibe. Bi rastî heya niha ev çend roj in vê derê hatiye rêzgarkirin lê heya niha dawiya tunelê nehatiye diyarkirin û mezinbûna wê çiqas heye. Em dikarin bêjin ev tunela herî mezin ku ji hêla rêxistina Hesedê de ji dema ku hev deveran an jî deverên di bin kontrola wan de ev Tonela herî mezin û herî ku tê de kar û her wiha mesref hatî kirin gelek navendên civîna û her wiha odeyên xewkirinê û her wiha markêt weke me ji we re diyar kirî binêrin. Dîsa em ji we re nîşan bidin ev wêne ne û her wiha ala rêxistina pkk jî li vê derê weke ku diyar e binêre wêneyên endamên rêxistina pkk ne bi rastî hemû li vê derê. Li hêla din jî binêre li nava her pênc mitran û deh mitran deriyek heye. Her deriyek dikeve derekê, deriyek dere dukan û markêtên ku hatinî avakirin û her wiha odeyên esker û endamên rêxistinê. Belê weke me ji we re diyar kirî gelek tonel ji hêla rêxistina Hesedê ve li bajarên ku di bin kontrola wan de hatibûy kirin gelek tonel hatibûn avakirin. Lê em dikarin bêjin ev tonela herî mezin e di dîroka rêxistinê yê ku li Sûriyê de û di dîroka tonelên ku li Sûriyê hatinî avakirin û heya niha jî hêzên ewlekariya hundirî û wezareta parastinê ev tonelan wê teqîb dikin û her wiha ji bona bombe û mayîn û teqemeniyên ku tê de ji hêla rêxistinê ve hatinî kandin wan paqij dikin da ku bikeve ewlehiyê û niha jî weke me ji we re diyar kirî rêxistina Hesedê ev mezintirîn tonelên ku di dîroka şoreşa Sûriyê de ji hêla rêxistinê ve li Sûriyê hatî avakirin em di nava wê de geriyan û me nîşanî we da. Belê temaşevanê hêja ev mînakek bû ji tunelên rêxistina pkk ku bi milyara dolara lê mesref kir li Rojavayê Kurdistanê ket destê Colanî, rejîma Colanî. Ka ev tunel çi bû? Ev mesref, heqwase ked, heqwase pere, heqwase dizî, heqwase westandin ka çi jê derket? Çi jê hat? Dîsa dawî kete destê dewleta Sûrî, kete destê rejîma Sûrî û bû mijara qerf û henek û tinazên rejîma Sûrî. Ka we çi kir yenî ev tunelên ku di bin erdê, malê di bin erdê de we dît. We dît bê çi kolan e, çi qîse pere mesref kirine û hemû bi zimanê tirkî û perwerdeya tirkî û sûretê xapo û fotoyê xapo û gotinê xapo û Salih Muslim derkeve bêje têkiliyên me bi PKK re têkiliyên îdeolojîk in. Têkiliyên îdeolojîk in ne têkiliyên rêxistinî ne. Vir û derewa bike. Tenê bîr û bawerî em ji Serok Apo hez dikin. Kêfa me ji Serok Apo re tê. Salih Muslim û li pêş çavê wî ev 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 kom ev talankirina hanê çêbû. Ka çi jê derket? Ev tunelê hanê, ev ev bajar û gundên ku di bin erdê de çêkirin dîsa hemû ji bo xatirê Qûna Mizefer Ayata û qûna Sebrî Ok û qûna Duran Kalkan bi selametî herin û werin. Tunelên ku ji ji Dêrikê heya Şingalê belkî niha kolan e. Rê vekirine. Bikolin, tunela bikolin di bin sînora de. Hemasê jî derbas kir. Tevgera Hemasê jî der. Kav çi çi jê derket niha? Ji dêvla hûn ser erdê şên bikin, hûn bajara geş bikin, hûn zanîngeha pir bikin, nexweşxana pir bikin, baxçe û dar û bera pir bikin, çûn ji mir tunela û bi milyara pere mesref û dizî û xapandin û mirin û kuştin û derew. Ka çi jê derket? A paradîgmeya Xapo ev a ku gelê Kurd ji ser erdê têxe bin erdê, têxe hundirê tunêla. Ev paradîgmeya biratiya keran, biratiya ne biratiya gelan e, ev biratiya keran e yanî pêk anîn. Ev kerên li li ji Rojava û kerên ji Bakur û kerên ji Rojhilat hene hene. Di nava Kurda de ev tişt heye. Hinek rojavayî ker hene, hinek başûrî ker hene û hinek yanî evê rohilatî jî ker hene. Ev biratiya keran di paradîgmeya xapoîzmê 100% pêk hatî. Ne paradîgmeya biratiya Kurd û Ereban, Kurd û Tirkan, Kurd û Farisan, Faris û Tirkan, Faris û Ereban. Çikî wilo tune. Paradîgmeya û peredîgmeya peredîgmeya biratiya keran û a berjewendiyan. Ev e temaşevanê hêja. Zêdeyî wê ka çi çi feyde dike? Dema ku me rexne dikir ev tunelên ku di bin xesta de, di bin dibistanên zarokên biçûk de, dewleta Tirk cihê wan nas bike û bombe bike. Baş bû mala Xwedê ava dewleta Tirk xeste yan jî dibistanên zarokan bombe nekir. Ji ber ku ev tunelên han hemû di binên xesta û di binên dibistanên zaroka, dibistanên seretayî hatine kolandin. Kav çi bû yanî? Ev çîrok hemû heşay hizûra we ev ku xwarina hanê ji bo çi bû? Ji bo win dawiya dawî teslîmî Colanî bikin.